Yek ji hunera herî ku li cîhanê hatiye belakirin şêweya hîp hop û ber bi bala ciwanan kişandiye. Li bajarê Qamişlo navendek taybet ji bo fêrkirina dans hîp hopê hatiye damezrandin. Me mesrûfa xwe me dida heya me pê nadî vekiriyê û em grûpa me kêfa me ji dans re tê. Break dans ev hîwayetek kevn bû bes em jî me dixwest em dîsa wê hîwayetê vegerînin û navê grûpa me 22 Qamişlo. Ciwanên navendê dibêjin ku tevî zehmetiyê ew xwesteka xwe pêk anîn. Hîp hop bi çikî nihê li Qamişlo dagetiyê. Min nadîk vekirî giz tilaba dielimînim. 17 tilabê min hene. Yanî baş e teqrîben yanî ez ser wa tirsim jî piçkî bes zehmetî piçkî heye. Gelek zarok ji temenê şeş salî ku xwe fêrî dansa hîp hopê dikin. Lê li gorî gotina mamosteyên wan ew di metirsiyê de ne ku destin wan an lingin wan bişkin. Ez deh meh hestên vê de diraqsim û dahatin min hat ji bo min bielimin hîwayeta me min dixwazin bielimin riqsê û dixwazin Qamişlo giş bielimin. Min dixwazin vê hîwayetê li Qamişlo bineşirînin û ev hîwayet gelkî xweş e û breakdans li cem ecnebiya derketiye min dixwazin vir jî derxin. Her demek hunera xwe bi xwe re tîne. Dibe ku hîp hop di dema pêş de di nav civaka Qamişlo de pir belav bibe. Cara yekemîn e li bajarê Qamişlo navenda fêrkirina break dans vedibe. Lê deriyê wê vekiriye ji her kesin yên ku bixwazin fêrî hîp hop bibin. Xunav Îsa Rûdaw.